Hey, lê binêrin! Tu wê nas dikî kaptan? Çavê min tam wî kifş nake lê dilê min ji min re dibêje ku ew Banûxan e, belkî jî heqê wî heye. Li min gudarî bikin şerkerê mêrxas. Aniha qerarê ruhê behrê bivêzin. Vê rê hûn girtiyan îmtihan kir û vî qerarê de hûn ê serbest bin berdan. Her kes ji we re bi hurmet be. Xedewendayê me qerar da ku bi lîderê we re hevdîteneke pek bîne. Xwedewandanê me qerar da ku bi lîderê we re hevdîtinek pêk bîne. Ew dizane ka ez kî me. Ev navê min dizane. Tiştek heye divê ku ez bizanim şefê mezin. Berê ku ez wî bibînim, rengê porê wî vekirî ye yan rengê girtî ye? Eynî wek rengê rojê ye. Çênabe. Kerem bikin, ruhê behrê li benda wê ye. Min bibexşîne Banûxan. Min tu demildest bexşandibû. Dema ku te ez di qayiqê de berdame behrê. Axayê min, te ev ji bo sebebekî rûmetiyê, ji bo întiqamstandina birayê xwe wisa kir. Min tim dua dikir ku rojekê tu yê min bibexşînî. Tu mirovekî herî yê baş î ku ez dizanim. Ev gava ku min cara pêşî te dût dilê min kete te û min qet dev ji hezkirina te berneda. Blue, Roger, Room. Oh, Goya. Ji bo ku wê li evîndara min baş serguhtî kiriye, ez ê heta hetayê ji we re minnetdar bimînim. Ez ji we hemiyan pir hez dikim. Piştê ew qas xwînrijandinê ez ê çawa bikarim pê re bizewicim? Ka ji min re bêje gelo çi bû bavê min? Ev jî eynî wek birayê min di tirba avên de razayî ye. Ji min re nebêje ku te ew kuştiye. Ew ji bal nebaşiyê xwe hat kuştin. Bi keştiyê xwe teqand banûxan û bi xwe re pê re çû. Û lê xebitî ku min ji bi xwe re bibe. Ji bo wî tu dikarî min fehm bikî û divê tu ji min re hêvî nebî ku ji bo wî şîn bikim. Di dawiyê de ruhên birayê min dikarin bi huzur razên. Lê ruhê te? Divê heya ev vegere em li benda wî bimînin. Kes nizane di çiqas dirêj be. Ruhê min tenê ji bo întiqam standinê jiya. Îdî ev jî mir. Hege ev rast be, tu ji min hez nakî. Na, na, ez ji te hez dikim. Em ê bi hev re heta hetayê bijîn. Ak, li gor min em nezaket bidine nîşandin, ji li vir bikişin de baş be. Heya hevceya van bi şahidiyê me çi be? Tiştekî pir xweş e ku mirov bixwe bêyî ku mirov ji tiştekî bitirse. Kiş dibe ku tirsê îştahê te qet nerevandiye. Heyvan. Ah! Ê çi bû? Bi rastî ji Xwedawan tu hunorê ye? Erê. Banûxan bi xwe ye, ne kesekî din. Ay! Ay! Baş e. Li hundir di navbera wan de çi qewimî? De çêtir be ku ez bêjim. De çêtir be ku ez bêjim de kaptan dûrî ji we re hemû tiştan bêje ev jî belkî. Tu yê bi min re bêyî? Li ku? Hewceyî ya min pê heye ku ez li behrê binêrim. Min qet zen nedikir ku ez li şeveke wiha xweş bibînim. Nikaribûya yek saniyekî taybet ji jiyana xwe bigirtiya û min ev heta hetayê bidomandiya. Dê ev ev saniye bûya ku ez bi te re ji tehlê de di ronahiya hêvê de dimeşim. Bîna gul çîçekên xêzayê dikişînime nava xwe û nêzîkayî û germayiya hebûna te hîs dikim ku min re dipêçe. Li gor wê em doblin bişînin ku bibîne ka çi bûye bi qeptan û yara wî. Tu zanî ka çi dibe. Fikrekî xerab nîne. Hemû li vir in. Belkî ana ew di mirinê de bûne yek, ew paş ve bên ku serî li me bidin. Evîndarê min, van ramanên nexweş ji hişê xwe derxe ez ji te lava dikim. Ew ji tartiyê kura behrê derkevin û evîna me bi lanet bikin û sonda min bi bîra min bixin. Tu nafikirî ku di ruhê bavê te heya dawiyê yekîtiya me bi lanet bike. Di ser de jî min soz daye birayên xwe ku ez koka malbata wê biqelînim. Ev li vir in Banûxan, li vir binêre, birayê min! Korsanê sor, korsanê kesk û ev birayê min yê piçûk ku li welatê wê mir. Oh, na, wiha xwe neyêşîne, ez ji te lava dikim. Ez divêm ew bizanin ku ez ji te hez dikim û dixwazim ji te re bizewicim. Ez divêm ku ruhên wan di bin behrê de huzur bibin û qet venegerin. Ez wan dibînim. Ez wan dibînim. Na, tu qîr û zarina birayê min yê piçûktir nabihîzî. Na, yê ku ez dibihîzim tenê dengê hewa û pelên behrê ye ku li peravê dixe. Na, ew qêrîna întiqamê ye ku li zinaran dixwe bilindir dibe. Ew, ew qêriya wê re korsanê keşke ku hember li êrîşkariya wê hers dibe. Tu dibîzî wî dengê ku mirovan kêr dike. Ew keştiya bavê te ye ku ji kurayiyê behrê derketiye û keştiya min ya delal bi xwe re kaş dike û dibe. Ew qet dev ji min bernede. Ez bi êdî hatime lanetkirin. Ez têm birano, ez têm. Ez li ku me? Ez çi dikim? Evîndara min. Tu li vir î. Em di xala verçerxê de ne. Di xala navber û mirin û jiyanê de. Û dê evîn bi ser keve. Erê. ne ne? Ez zemanekî dirêj e razame min pir zêde we xwariye varke. He? Çi di vê şerabê de bû? Divê êdî şiyar bin hadê. Eh, de hê êdî şiyar bin. Pa îcar çi şev bû? Çi ziyafet bû li şûna em ê em ê bibine şîş kebab. Kaptan li ku ye? Ew li ku be bila be. Ez hêvî dikim ku ew ji bo guhartinekê dibişire. Erê wisa jî be, divê ez bêjim ku ev ne li gor wî ye ku ji me inde bûye. Dehê rabin em herin lê bigerin hinek karûbar xweşê min naçin. Kak. Kaptan, ez Karmut, tu li vir î? Em herin lê binêrin. Yekî lampeyê vekirî hiştiye. Gerek ev bin. Tu çi difikirî Stîler? Erê, ew miheqeq e ku êdî ne li vir in Kalmo, ew yan çûne dehlê an jî çûne devê behrê. Moko, aniha hunera xwe ya şopgeraniyê bide nîşanê me. Ew vî alî ve çûne, ber û behrê ve. Em herin. Dibe ku ev meşandina okyanûs û pêlan ev dabelandibin? Li van rêçan binêrin ev bi qayikekî çûne. Bila bextê te vekirî be qeptan, dilê me bi te re ye.